Ev demeya baş qutabiyên xweştivî berdewam in gel haya da bo pêşkêşkirina waneya kanî ji bîrkariya pola nehê. Belê qutabiyên xweştivî gel haya dayîne bo pêşkêşkirina şirovekirina wana çarê ji beşê yekî ew jî me hê jimareyên rastî gelê qutabiyan. Vêrê de em dê behsê jimareyên rastî keyn. Gelê qutabiyan hinde xalên giringê ten hinde têbîniyê teyn eger tu van têbîniya bizanî bi anehiya Xwedê ev babete dê bi sanahîtirin babet bît bo hewên xweştivî. Têbîniya yekî gelê qutabiyan me li vêrê ye hê jimareyên rastî. Ew li car em bêjinê ka jimareyên rastî çi ne? Jimareyên rastî ji jimareyên rêjeyî û nerêjeyî pêyî dihêt. Yanî raman jê ew e her jimareka rêjeyî bît û ne ya rêjeyî bît wî demê de em dibêjine wê jimarê ew jimara jimareka rastî ye. Em dêne ser jimarê rêjeyî û nerêjeyî gelê qutabiyan. Xala duwê têbîniya duwê me çi heye me jimareyên rêjeyî yê te hêvê tu bizanî jimareyên rêjeyî pêy dihêt ji jimareyên dehî. Jimareyên dehî yanî ew ên farîze di gel de. Her wasa jimareyên dehî yên dewrî yên dehiyên dewrî gelê qutabiyan ev ê dîmahîk nayên bes çawanê ye ya dubare kiriye. Ew jî çi hêma ser gelê qutabiyan? Ha ev xeta li ser jimarê ew dibîte jimareyên dehiyên dewrî. Her wasa gelê qutabiyan ji wan jimaran ew ên şiyan hey bin regî derbiçin. Wekî yan jimarên ducayên temam ev ê şiyan hey ji bin regî bi derkevin. Bo nimûne regê yekê her yek e, yê çarê du e, yê nehê sê e, yê şazdê çar e, yê 25ê pênc e heta dîmayekê gelê qutabiyan. Her wasa ji wan jimarayên bi şêwê kertî dihêne nivîsîn. Her wasa ew jimarên şiyan hebî bi şêwê kertî ba il ser cîm yanî ser şêwê kertî bihêne nivîsîn mercekî ku jêrê kertî sifir nebît gelê qutabiyan. Ev e jimarên rastî û her wasa jimarên rêjeyî. Dîv de qutabiyên xweştivî me jimareyên nerêjeyî tey. Jimareyên nerêjeyî wekî jimara dehî bê dumahî ku ne dewrî dihête nivîsîn. Heke me dît gelê qutabiyan jimareyek dîmahîk nayêt em bêjine wê ew jimare jimareyeka ne rêjeyî ye. Her jimareka siruştî li ser şêwê ducayî ya tewaw nehête nivîsîn, regê wê yê ducayî jimareyeka nerêjeyî ye. Bi wateyeka dî gelê qutabiyan. Ew jimare ne ew ên dimîne bin regî ve û şiyan nebin ji bin regî derkevin. Her jimareka gelê qutabiyan demê dikevîte bin regî ve hê me regê jimarê hebît. Ev jimara dikevîte bin regî ve ne jimareka ducaya temam bît şiyan nebît yanî regê xwe nebît wî demê de em dibîne wê jimarê ew jimara jimareka ne rêjeyî ye. Gel çi de gelê qutabiyan gel vê hêmayê jî ev hêmaya em çi dibêjinê em dibêjinê pay. Ev paye çend e? Nêzîkî sê farîze 14 û bi dîmahîk nayê gelê qutabiyan. Têbîniyeka dî gelê qutabiyên me heye jimareyên siruştî. Jimareyên siruştî jimareyên muceb bi xwe ve digirin. Yanî jimareyên siruştî çi jimare ne? Yek, du, sê, çar heta dîmayekî gelê qutabiyan. Her wasa têbîniyeka dî gelê qutabiyan jimareyên tewaw. Jimareyên tewaw ji çi pêy têt? Ji jimareyên salib û muceb digel sifirê bi xwe ve digirin. Yanî demê me hebît sifir, vî layê sifirê me yek, du, sê, çar, pênc hey. Layê diyê sifrê ew jimarê sifrê biçîktir salib yek salib du salib sê heta dîmayekê. Em bêjine van cure jimara em bêjinê jimareyên tewaw. Belê qutabiyan xweştewî di serinceha rakêşin bo çend têbîniyekê dîgel qutabiyan vêrê. Hemî jimareyên siroştî hê her jimareka siroştî me hebît ev jimara siroştî em şin bêjinê jimareka tewaw e jî. Yanî wextê me yek du sê çar pênc şeş hebît em bêjine wan jimara jimarên siroştî ne ew jimarên siroştî jimarên tewaw in jî. Her wisa xala dîtir gelê qutabiye hemî jimareyên tewaw dibine jimareyên rêjeyê. Hindî me jimareyeka tewaw hebît hê sifir ey du sê çar pênc şeş yan salib ey salib du salib sê salib çar em bêjine van jimara jimareyên tewaw em şên bêjine van jimarên tewaw jimarên rêjeyê jî. Xala te gelê qutabiye hemî jimareyên rêjeyî û nerêjeyî dibine jimareyên rastî. Her jimareka rêjeyî bît û nerêjeyî bît ew dibine jimareyên rastî. Di xala ewî de me behs kê bî jimareyên rastî çi jimare ne? Ew jimare ne ev ê pêkhata wan jimarê rêjeyî û her wisa nerêjeyî. Xala ku te gelê qutabiye li vêrê me heye ya giring e û heve. Me çi heye li vêrê de gelê qutabiyan jimareyên nerastî. Em bêjine kî jimara jimareyên nerastî? Demê regê ducayê jimareyeka salib. Ê her demê me dît regê ducayê yê jimareyekê bes gelê qutabiyan bizane baş nav regê de me salib hebît eha ew jimare dê ji bîte jimareyeka ne rastî. Vêrê de têbîniyeka dî gelê qutabiyan eger jêrê kertê sifir bît dê bêjinê jimareyeka pênase nekirê. Her dema jêrê kertê me dît sifir e em dibêjinê ew ne jimare ye yan jî em wateyeka dît bêjinê jimareyeka pênase nekiriye. Xala dîtir gelê qutabiyan eger serê kertê sifir bît encamê dê her bîte çî dê her bîte sifir wekî sifir her ji ser her jimareyekê be ji bilî sifir ser sifirê gelê qutabiyan sifir ser her jimareyekê em bêjinê encamê dê her bîte sifir. Belê qutabiyan xweştewî ew têbîniyên me gotîn em şên bi şêweyekê xiştekî wiha çêkên wiha bi sonayê tir bît. Yekem tişt gelê qutabiyan me heye jimarên rastî ve jimarên rastî. Jimarê rastî çi pêk tên gelê qutabiyan? Pêk tên ji jimarên rêjeyî. Her wisa ji jimarên ne rêjeyî. Vê gelê qutabiyan her jimareka rêjeyî bît yan ne rêjeyî bît bîte rastî yanî em şên bêjinê bîte rastî. Her wisa jimarên rêjeyî gelê qutabiyan her jimareka me hebît ya tewaw bît jimareka tewaw ew jî bîte jimareka rêjeyî. Her wisa di vê de gelê qutabiyan her jimareka siruştî jî me hebît jimara siruştî. Jimarê siruştî çi ne gelê qutabiyan? Yek, du, sê heta dîmayekê. Em bêjin ev e jimarên siruştî ne. Ev e jî dibine jimarên tewa. Yanî gelê qutabiyan hê her jimarek demê me yek, du, sê, çar, pênc hebît em şên bêjin ev jimare jimareka siruştî ye û ya tewaw e jî û ya rêjeyî ye jî û her wisa ya rastî ye. Bes demê me li vêrê gelê qutabiyan jimarên rêjeyî kî jimare ne? Ew jimarên farîze digel da û nimûne vi şêwey her wisa ew ê kertê me hebin. Eger jimareyek jimareyeka kert bît em dibînê rêjeyî ye û rastî ye. Bes em neşên bêjinê ev jimare jimareyeka tewaw bû çunkî jimarê tewaw çi pey têt? Sifrê û yek du sê çar pênc şeş salib yek salib du salib sê heta dîmahekê gelê qutabiyan. Jimarên nerêjeyê gelê qutabiyan ew ên me li vê çêkirî çi jimare ne? Demê me regê ducayê jimareyekê hevît, evê jimarê şiyan nebî ji bin regê bi dehek hevît û nimûne wekî regî 50. 50 regê xwe nîne em dibîjnê ev jimare jimareka ne rêjeyî ye. Her jimareka ne rêjeyî jî bît bîte çi? Bîte jimareyeka rastî. Her wisa gelê qutabiyan tiştê diyê me hey jimara ne rastî ye. Jimara ne rastî çi jimare ye? Demê me regek hebît û di navê regî de jimare esal bîte ew jimare dibîte jimareyeka ne rastî. Belê qutabiyan xweş dibî em dê li ser polînkirina jimareyên rastî. Fêrî de pisyar dibêjte me gelê qutabiyan hemî sîfetê diguncin bo her jimareyekê binivîse. Me sê nimûneyê teyîn fêrî de dayîne me ka em şên bo her yekê ji van nimûna çend nava bêjîn. Yani ka sîfeta bi xwe diyên. Kem sehkenê gelê qutabiyan ya êkê elîf me regê sê hey. Vêrî de gelê qutabiyan regî sê. Hê sê regê xwe nîne. Madem sê regê xwe nevî gelê qutabiyan hani ev jimare regê ducayê vê jimarê dibîte ne rêjeyî. Me gotî hemî jimarên ne rêjeyî jî çi jimare ne dibine yên rastî. Heke em sehkên gelê qutabiyan nimûna ba. Me jimareka dehiye hey jimara dehî kişiye ew farîze diyel de. Me gotî ew jimarên farîze diyel de dibine rêjeyî û hemî jimarên rêjeyî jî çi jimare ne bine jimarên rastî. Kem bêne vê gelê qutabiyan nimûna cî me regê 16 li ser çarê heye. Hê 16 regê xwe heye regê 16 bîte çend bîte çar. Paşî çar do beşî çar bîte êk. Madem bî êk gelê qutabiyan bî êk ev êk e ev êk e bîte jimareka sirûştî her wisa bîte jimareka tewaw jî û her wisa jimareka rêjeyî ye û jimareka rastiye jî. Kem sehkenê gelê qutabiyan ev jimareka ne rêjeyî ye û rastiye çunkî vê jimarê regê xwe şiyan nîne ji bin regê bi derkevît. Regê vê jimarê jimareka bi dîmahîk nehatiye gelê qutabiyan. Her wisa nimûna ba jî me gotê jimara dehiye madem jimara dehî bî jimareka rêjeyî ye û rastiye. Ev nimûna cî regê 16 li ser çarê regê 16 me hergê derkevt çar çar li ser çarê jêrî kertî çar e me îna li vêrê nivîsî. Paş çar da beşî çar, çara çend çar tê dane êk. Ev êkê dibîte jimareka sirûştî û tewaw jî û rêjeyî jî û her wisa rastî jî. Belê qutabiyan xweş divê heke em bêne rahênana ser polînkirina jimareyên rastî. Vêrê dîsa pisyar hemû sîfetê diguncin bo her jimareyekê binivîse. Kem sehkênê gelê qutabiyan nimûnayekê me regê jimare deh hey. Deh bi xwe ne jimarek du cara temam e, şiyan nîne ji bin regê bi derkevît. Madem şiyan nebî ji bin regê bi derkevît dibîte jimareka ne rêjeyî û hemî jimarên ne rêjeyî jî jimarên rastî ne. Kem sehkênê gelê qutabiyan nimûna dehê regê ducayê 49ê. Ê 49 jimareka ducayê temam e. Eger em regê 49ê wergirin dibîte çend gelê qutabiyan bîte heft. Evel vêrê xelet hatiye nivîsîn gelê qutabiyan. Regê 49ê çend e? Heft e. Çên vêrê binivîsîn. Ev e heft. Ê madem bî heft gelê qutabiya ev hefte jimareka dibîte jimareka sirûştî û tewaw û rêjeyî her wisa rastî jî. Nimûna sê gelê qutabiyan madem jimara me jimareka dehî yanî farîze diyel da ramancî ew jimare jimareka rêjeyî ye û hemî jimarên rêjeyî jî em şimbêjinê rastî ye. Eger em sehkenê gelê qutabiyan nimûna çarê dîsa me regê 16 hey regê 16 çend e? Çar e. Çar li ser çendê jêrê vî kertî çend e? Sê e me wekî wî nexwarê. Ev sal li be jî me îna dana ev rex ve vêrê bû me çi derkevt gelê qutabiyan bû me ker derkevt. Madem ker derkevt kertê em çi dibêjinê em bêjinê her kertekî me hevît jimareka rêjeyî ye hemî jimarên rêjeyî jî jimarên rastî ne. Nimûna 16 gelê qutabiyan me regê ducayê 35ê hey. 35ê regê xwe nîne. Madem regê xwe nebî dibîte jimareka ne rêjeyî û herwesa rastî. Em sehkênî gelê qutabiyan nimûna 17 me kertê hey. Me gotî dema em kertî dibînîn kert jimareka rêjeyî ye û hemî jimarên rêjeyî jî jimarên rastî ne. Demê em jimarekê dibîn gelê qutabiyan jimare bi tenê bît ya mûceb bît em bêjinê ew jimare sirûştî ye tewawe û rêjeyî ye rastî ye jî. Heke em sehkênî gelê qutabiyan me ev kerteyê hey bes em şên vî kertî çilêkên gelê qutabiyan kurd bikin. Hê neha çend sê tê de ne? Sêya tê de me salib jî dana bi rex ve. Salib sê çi jimare ye? Jimareka tewawe û rêjeyî ye herwesa rastî ye. Nimûna 35ê gelê qutabiyan me du farîze 56 e gelê qutabiyan. Ev et bin regî ve ev nimûne gelê qutabiyan aha bi şêwe ye du farîze 56 bes ji ber çapê gelê qutabiyan ev farîze wisa nethate nivîsîn çunkî di hawkêşe tê yanî ev rege têk çû me jî hema bes bû zanîn wisa ya nivîsî heke ev e farîze vî şêweyî ye. Regê du cayê du farîze 56 gelê qutabiyan bîte çend bîte êk farîze şeş. Demê bîte êk farîze şeş bîte jimareyeka çawa ya dehê me gotî hemî jimarên dehê ew ên farîze diyel de rêjeyî ne û herwesa rastî ne. Em sehkênî nimûna 36 qutabiyan. Me di vêrê de regê 36ê hey komkirinî şeş gelê qutabiyan. Ewil car em dên sehkênê ku ev jimara di bin regî ve şiyan heye ji bin regî bi derkevît regê 36ê çend e? Şeş e. Komkirinî li vêrê jî şeş e hey. Şeş komkirinî şeş dibîte 12. Ev jimara 12 gelê qutabiyan jimareka sirûştî ye, tewawe, herwesa rêjeyî ye û herwesa rastî ye. Nimûna 37ê gelê qutabiyan heke em sehkênê me gotê demê me jimareka dehê hebît farîze gel dabît û xetekê li ser jimarê bît gelê qutabiyan raman jê ew jimare jimareka rêjeyî ya dewrî ye dibîte jimareka rêjeyî û herwesa dibîte rastî. Nimûna 32 gelê qutabiyan me sifir li ser heftê hey me gotê her dema me sifir li ser jimarê hebî ji bilî sifir li ser sifirê encamê dibîte çend bîte sıfır. Sıfır çi tişt e? Jimareka gelê qutabiyan e tewawe û rêjeyî ye û herwesa rastî ye. Belê qutabiyan em bêne ser polînkirina hemû jimareyan. Pêşiyar vêrê de çi tê? Dibêjin me bêje erê jimare rêjeyî ye yan ne rêjeyî ye yan ne rastî ye. Me sê şêwazê tey bêje erê jimare rêjeyî ye yan ne rêjeyî ye yan ne rastî ye. Vêrê de gelê qutabiyan dîv sîfetên me berê nîke gotîn em dê zan ka ev nimûna bû me hatê ev birê bû me têt ka kîşkî ji van her sêyan e. Em sehkênê nimûne elîf gelê qutabiyan. Em sehkênê nimûne elîf gelê qutabiyan me regê jimara 15 hey. 15 şiyan regê xwe nîne. Madem regê xwe nebît ew dibîte ne rêjeyî. Heke em sehkênê gelê qutabiyan Me nimûna ba'iye hey me sê li ser sifirê hey me gotî demê jêrê kertî sifir bît gelê qutabiyan em dibêjinê pênase nekiriye yan jî em dibêjinê ne jimare ye. Her wisa gelê qutabiyan nimûna cî me hey me regê bin regî ve kertî hey êk li ser nehê gelê qutabiyan. Vêrê de heke em regê êkê wergirîn regê êkê çend e? Her êke. Regê nehê wergirîn dibîte sê ji bin regî derkeftin bû me kertê êkê li ser sê çêbî. Heke me kert hebî kîşkî ji van heye gelê qutabiyan rê jeyî ye. Her wesa nimûna dal gelê qutabiyan me gotî demê me regekî ducayî hebît û di bin regî ve me salib hebît wî demî de em dibêjinê ev jimare. Jimareyeka ne rastî ye. Belê gelê qutabiyan nimûneyê pitir em ser vî babetî bêjin. Pisyar bêje erê jimara rêjeyî ye yan ne rêjeyî ye yan ne rastî ye gelê qutabiyan. Heke em seh kirine nimûna pêncê me regê çi heye? Me regê jimara 10 ye heye. Dehê regê xwe heye? Nexêr. Ev e dibîte ne rêjeyî. Her wisa gelê qutabiyan nimûna şeşê heke em seh keynê me rege regekî heye bin regê regê du jî bin regî ve 9 li ser 16 heye gelê qutabiyan. Ev 9 û ev 16 her du jimarên du cayên temamen her duka regê xwe yê teyn. Regê nehê çend e? Sê. Regê şeşê yê 16 çend e gelê qutabiyan? 4 e. Vê gavê bû me çi derkeft? Dîmahîkê encam derkeft kert. Madem me kert hebît kert hemî gava jimareka çawa ye? Rê jeyê ye. Em sehkeyên gelê qutabiyan nimûna hefteyeke em sehkeyînê me regê jimareyekê heye. Ev jimare şiyan ne ji bin regî bi derkevît. Heftê duê regê xwe nîne dibêjinê ne rêjeyî ye. Li vêrê de sehkeyên gelê qutabiyan nav regî de me salib jimareye hey hema yî ser dibêjinê ne rastî ye. Eger em sehkeyên vê gelê qutabiyan hê salib ji derveyê regî me şola pê nîne. Durist e. Me regî 25 ye hey. Ev sal be me wekî wê îne xwarê. 25 regî xwe heye? Belê hey çend e? 5 e derkeft çend? Salib 5. Salib 5 jimareka çawa ye? Ya rêjeyî ye. Belê qutabiyan. Nimûna deheyeke em sehkênê gelê qutabiyan. Me bin regî ve salib heye. Madem te salib bin regî ve heye dibêjinê jimareka ne rastî ye. Em sehkêne vê jî de gelê qutabiyan. Hêt bin regî ve me salib hey. Hema te salib dît bin regî ve gelê qutabiyan dibêjî ne rastî ye. Heke em sehkênê gelê qutabiyan me êk farîze 25 ya hey. Heke em sehkênê ev jimare jimareka ne rêjeyî ye. Nimûna 21 gelê qutabiyan me bin regî ve 0 ser 4 ye hey me kertê hey. Regê sıfırê her sıfır e. Regê çarê du e. Çi derkev me li vêrê ev salbe ji me îne xwarê wekî wê. 0 ser jimarê 0 ser duê. Me gotiye 0 ser her jimareke encam bîte çi bîte 0. Ê 0 jimareka çawa ye? Rêjeyî ye. Çunkî di vê de dibêjite me rêjeyî ye ne rêjeyî ye yan ne rastî ye. Sehkênê gelê qutabiyan nimûna 22. Sehkênê di bin regî ve me salibê tey. Bes gelê qutabiyan vê gavê ev salbe çawanê ne lêydanin. Hê salib lêydanî salib dibîte muceb. Salib çû nema. 8 lêydanî du dibîte 16. Hê di bin regî ve mave 16. Ê 16 regî 16 çend e? 4 e. 4 jimareka çawa ye? Ya rêjeyî ye. Nimûna 23 gelê qutabiyan heye. Salib jimara me heye bin regî ve eksi dibînê jimareka ne rastî ye. Her wexta di vê de gelê qutabiyan nimûna 27 me regekê hey û bin regî ve me kertê hey. Serê kertî 4 e. 4ê regê xwe heye belê çend e? 2 e. Regê sıfırê çend e? Her sıfır e. Bîçî bî du li ser sıfırê me gotê demê jêrê kertî gelê qutabiyan sıfır bît. Wî demî de em dibêjinê ev jimare pênase nekiriye. Belê qutabiyan vêrê de tiştekî dî giring me heye gelê qutabiyan ew jî xasiyeta çirbûnê di vî babetê de. Xasiyeta çirbûnê gelê qutabiyan wey têgihiştin çi ye? Bo jimareyên rastî ew ê digehînît ku li navbera her du jimareyên rastî jimareyeka dî ya rastî heye. Jimareyên siruştî û jimareyên tewaw ev sîfete nîne. Yani ev sîfete bes bo kî jimare ne? Bo jimareyên rastî ne gelê qutabiyan. Bo nimûne çi jimareyên tewaw di navbera salib duê salib sêyê de nînin gelê qutabiyan. Pisyar bêjte me gelê qutabiyan nimûneyekê li ser çêkên. Jimareyeka rastî di navbera hê êk jimara tew êkê li ser sê û êk jimara tew duê li ser sêyê de bîne der. Belê qutabiyan her dema pisyarê gote te ew ê jimara rastî bîne der ew ê dikevite navbeyna van her du jimara û du jimare dane te gelê qutabiyan. Tu dê vê têbîniyê li ser cêbecêkê ev têbîniye geleka giring e gelê qutabiyan ev têbîniye. Têbînî çi? Bo van cora pisyaran her du jimaran kom bike û encamê wê yanî ew tê de her du jimare kom kirin dê encamê derkevît jimareyê dê derkevît ew ê jimarê lêdanê êkê li ser duê bike. Em çine vê nimûneyê gelê qutabiyan şîkarayê ke em sehkeynê dîv da. Belê gelê qutabiyan ev ev nimûne vî me gotê em dê şîkar keyn. Êkem tişt gelê qutabiyan me gotê em dê van her du jimara kom keyn. Jimarê xwe binivîsîn di vê de gelê qutabiyan. Êk jimara me hey êk jimara tewa û êk li ser sê me hey kom kirinî. Her wasa jimara dî jî êk jimara tewa du li ser sê me hey gelê qutabiyan. Vê de em şên çi dibikin gelê qutabiyan? Em şên ewil car van kerdara heve kerdarin em keyne kerd. Çawa? Em bêjinê sê lêdanê yek her sê kom kirin yek dibîte çar. Çar li jêre dê wekî xwe min dibîte çar li ser sê. Em dê li vêrê nivîsîn çar li ser sê. Nimûna dîvda jî gelê qutabiyan sê lêdanê yek sê kom kirinî du pênc. Pênc li ser sê jêre nayê te guhorîn. Ev jî dibîte pênc li ser sê. Paşê gelê qutabiyan ey me gotê heke jêrê kerta her du wekî yek bin dê serê ton heke kom kirin bî dê kom bît. Vêrê de gelê qutabiyan dibîte yeksane. Jêrê kertê her du ka sê dê sê bû danîn. Çar komkirinî pênc dibîte neh dê li vêrê danîn neh. Me li vêrê jî nivîsî neh. Paşê gelê qutabiyan heke em sehkenî neh û sê neh dabeşî sê ke em kurt keyin çunkî kurtkirina hey neh dabeşî sê dê encam bîte sê em dê li vêrê nivîsîn sê. Me li vêrê nivîsî sê. Encamê komkirina van her du jimara gelê qutabiyan derkeft çend derkeft sê. Paşê me gotê ev encamê derkevî dê lêydan ke lêydanê çi ke gelê qutabiyan lêydanê êkê li ser duê keyn em dê vê gavê lêydanê êkê li ser du keyn lêydanê êkê li ser du û yeksan e. Em şên bo vê sê jêrekê bidanîn hevkeyna ê gelê qutabiyan. Li vêrê de serê kertê lêydanî serê kertî keyn jêrê kertê lêydanî jêrê kertî keyn. Sê lêydanî êk dê her bîte sê em dê li vêrê nivîsîn. Sê. Jêrê kertê jî êk lêydanî du e dê her bîte du. Em dê li vêrê jî nivîsîn du. Heke em sehkenê gelê qutabiyan çi jimare derkeft? Derkeft sê li ser duê gelê qutabiyan. Sê li ser duê yanî ew jimara dikevîte navbeyna van her du jimara de çend e gelê qutabiyan? Sê li ser du e. Heke nav hilbijartina de vi şêweyê hebî sê li ser duê dê hilbijêrîn. Heke ev şêwe nebî gelê qutabiyan em şên pirêkeka dîtir jî çêkeyin. Dê kertê xwe çêkeyin dê duê danine vêrê paşê dibêjinê hê sêya çend du tê de ne dibikeyne kerdar. Sêya çend du tê de ne êkiya tê de dê êkê danine vêrê em êk dana vêrê. Paşê em bêjinê du lêydanî êk her du komkirinê çend dabîte sê komkirinê êk dê êkê jî danine vêrê. Çi jimare derkevt gelê qutabiyan? Sê li ser du yan jî me gotê heke hilbijartin bî nav hilbijartina de dibîte êk jimara tewaw û êkê li ser duê ev e bo van cure pisyara gelê qutabiya ji bîr nekey. Êkem tişt dê her du jimare ew ê date dê kom key piştî hingî gelê qutabiyan dê lêydanê êkê li ser duê ke ê çi encam çi derkevt? Ew jimare ewa dikevite navbeyna wan herdu jimaran de. Belê qutabiyan, heke em sehkê ne nimûna 65 a nav hilbijartina da nimûneyekî me hey ser vî babetê berîn ke me wergirtî ser xasiyeta çirbûnê bêjte me kî jimare dikevîte di navberayê di navbera salib 80 û salib 10 de gelê qutabiyan. Vêrê de heke em sehkênê gelê qutabiyan em sehkênê çar hilbijartinê dayîne me. Heke gelê qutabiyan em bînîn hêla jimara çêkên ewlî heve hêla jimara me çêkir vî şêwey ve hêla jimara. Me jimarek li vêrê çend heye? Me salib 8 hey jimara dîtir gelê qutabiyan me salib 10 heye ev e salib 10. Kem sehkêne hilbijartina yekî gelê qutabiyan. Erê heft û tiştek heft farîze 12 yanî heft û tiştek heft kevîte navbeyna 8 û 10 de nexêr. Madem nexêr bît yanî ev hilbijartina ey ya xelet e. Em dên sehkênê gelê qutabiyan ya ba. Me regê 61 heye gelê qutabiyan heke em sehkênê regê 61 gelê qutabiyan heke em hasîbê jî lê deyn û her wisa em nêzîk jî bikin hê 64 vêrê de regê 64 ve 64 gelê qutabiyan regê wê çend e? Şinî 8 e. Êpa ev jimara me heye gelê qutabiyan 61 64 biçîktir e. Yani heke em regê 64 wergirîn nagehîte 8 di her bîte çend? Di her bîte heft û tiştek. Heke em hasîbê lê deyn dibîte heft farîze 8. Nefsî tişt heman tişt heft û tiştek nakevîte navbeyna 8 û 10 de ya sal e. Taban bêrê em behsî jimarên sal bikin. Gelê qutabiyan wextê em sal bên nebêjim zane ku jimarên sal bin. Yani raman ji gelê qutabiyan ev nimûne ba jî ya xelet e. Heke em çîne nimûna dal gelê qutabiyan hilbijartina dal 123 dabeş 11 heke em dabeşa ya dirêj çêkin dê derkevît 11 farîze 1 ya salib. 11 dikevîte navbeyna 8 û 10 de nexêr raman jî ev ya dal jî xelet e. Mave kî ji gelê qutabiyan mave cîm. Cîm çawa ye gelê qutabiyan? Heke em sehkeyînê di vêrê de. Ev paye me amaje pê kirî nav şirovekirinê de. Pay bihayê wê nêzîkî çendê ye? Sê farîze 14 ye. Yani sê lêdanî sê farîze 14. Heke em sê lêdanî sê farîze 14 bikin dê derkevî 9 farîze 42 ya salib. Erê 9 dikevîte neha salib 9 farîze 42 dikevîte navbeyna 8 û 10 de belê em dê madem kevîte navbeyna wan her du jimara de em dê vê jimarê gelê qutabiyan hilbijêrîn. Her wisa gelê qutabiyan vêrê de heger em 8 û 10 kom bikin û lêkdanî êk li ser duê bikin dê derkevî çend gelê qutabiyan dê derkevî neha salib. Neha salib kevîte di vê navbeynê de belê. Bes nav hilbijartina de gelê qutabiyan neha salib xwe me nîne bes çi me heye? Me neh farîze 42 salib ya heye ev jî nimûneyeka hilbijartin û gelek car ev nimûne îmtihana nîştîmanî ya hatê jî. Belê qutabiyan vêrê de em dê çend nimûna 66 jî bêjîn. Kî jimare ne rêjeyî ye gelê qutabiyan. Kî jimare ne rêjeyî ye. Heke em sehkênê ya elîf gelê qutabiyan. Ev jimare jimareka rêjeyî ya dewrî ye. Yani ev rêjeyî ye. Heke me kert hebît ker jî rêjeyê bî. Heker berê xwe bidê 201 regê 225 çend e? Regê 225 dibîte 15. Ev 15 jimareka çawa rêjeyê ye. Kî jimare rêjeyê gelê qutabiyan? Cîm bû çi cîm? Çunkî gelê qutabiyan hê 19 regê xwe nîne. Madem regê xwe nebît yani ev jimare jimareka çawa ye? Ne. Rêjeye jimareka ne rêjeye. Ema ya elîf û her wesa û ya ba û ya dal her sê rêjeyî ne kîş ne rêjeye bes ya cîm. Belê gelê qutabiyan nimûna 67ê dibêjite me bihayê sînê çi ne ku sîn navregî de sîn jê biçin 19 dikene jimareka rastî. Me gotê heker me reg hebît çawa dê reg bîte jimareka rastî bin regî ve heke gelê qutabiyan nebîte jimareka salib nebîte jimareka salib gelê qutabiyan. Raman jê em dê çi kên em çên vêrê de çêkên ev pirsiyara gelekî ji babetê hewe biçekê ya dîre nisbet regî û bin regî me du rade hebin bes em dê şîkara vêkên gelê qutabiyan nimûneyê taqîkirinê niştîmanê ji gelek ji ev nimûneya hatî. Tu dê çi kê gelê qutabiyan tu dê wek şîkar ke bersivayê me li vêrê hilbijarti ku cîm e bes çawa dibîte cîm? Tu dê bêjî gelê qutabiyan sîn jê biçin 19 mezintir û yeksan e sifrê gelê qutabiyan. Hemî gava manê reg çi wergirîtin bin regî ve sifir jî durist e û mezintir yeksan yani ew jimarê sifrê û sifrê mezintir durist e. Ji ber hindê em dibêjin sîn jê biçin 19 mezintir û yeksan e bi sifir. Çunkî da heke jimara me 19 jî bît durist e, ji 19 mezintir jî bît durist e bes her dema ji 19 biçîktir bît de encam bîte jimareyeka salib. Paşê gelê qutabiyan em vêrê bêjinê sîn heker em vê gavê gelê qutabiyan he vê salib 19 dicê wergirîn dê bîte çi? Yani heke em yan jî gelek caran mamosta bêjtê ben layê dîtir dê bîte çi? Dê bîte موجب ev xwe nabîte موجب tu belayê te bes çawa bîte موجب em dijê wê jimarê wergirîn. Yani wextê em dijê wê wergirîn gelê qutabiyan sîn jê biçin 19 mezintir e yeksan e bi sifir gelê qutabiyan dijê wê wergirîn yê salib 19 موجب 19 ye bû her du la gelê qutabiyan dê xetekî kêşîn. Salib 19 موجب 19 bine çi bine sıfır virê ma ve sîn mezintir e yeksan e sıfırê em kom kên gel 19 dibîte çend dê her bîte 19 heve dibîte 19 eger em sehkenê gelê qutabiyan sîn mezintir e yeksan e bi 19 kîş hilbijartine gelê qutabiyan heve sîn mezintir e yeksan e 19 gelê qutabiyan ev wek şîkar şîkara wê wisa çêdibît heta ev derdikevît gelê qutabiyan gelek bi sonahiye ev jî wekî nimûnêt dîtir. Belê gelê qutabiyan du sê nimûnê dîtir şêwê hilbijartin me yê çêkire em bû helvêrê de pirsiyarê bînîn û hilbijartinê ton jî bînin. Sehiyê gelê qutabiya ev carekî imtihana niştîmanî hatî salib regê salib sêzdeh jimareka çawa dibêjite te ev nav şîkara rahênana ji dewa bizanim me werê dibê bes wek pirsiyar wisa hatê me gotê heke nav regî de salibî tema yekser ew jimareka ne rastiye gelê qutabiyan. Pirsiyareka tê gelê qutabiyan ev jî imtihana niştîmanî hatî bêjite me kî jimare jimareka ne rastiye. Hê ne rastiye her nefsî tişt. Madem nav regî de jimare salibî ew jimare jimareka çawa ye ya ne rastiye gelê qutabiyan. Salib jimare bin regî ve jimareka ne rastiye. Her wisa gelê qutabiyan em vêrê de sehkenê bêjite me sifetê guncayî bo regê 36ê kîşke. Heke vê govê em sehkenê qutabiyan em regê 36ê wergirîn ev 36. Regê bîte çend? Bîte 6. Û em sehkeynê ku hilbijartin kîj me heye gelê qutabiyan. Heke em sehkeynê hê 6 jimareka rêjeyî ye belê rêjeyî ye. Jimarên ba jimarên ne rêjeyî kîşkên ew jimarane ew ê şiyan nebe ji bin regî bi derkevît. Ê ev e şiyan heye ji bin regî bi derkevît. Ne rastî ew jimareye ew dikevîte bin regê ducayî ve ya salib bît ê ev e jî ew nîne. Ne siruştî gelê qutabiyan ê 6 jimareka çawa ye ya siruştiye raman jî ev her sê ye xeletin bersiv bû tenê kîş ya dirust e ey ya dirust e ew jî kîşke jimareka rêjeyî ye ev e jî yekê ji pisyarê niştîmanî salekî vî şîvey ya hatî. Belê qutabiyan ev pisyare jî taqîkirina niştîmanî carekê hatî. Bêjte me kîş wesif ya guncayî nîne bû jimare salib sê. Salib sê gelê qutabiyan. Me gotî demê salib sê bît gelê qutabiyan. Ke em divêrê nivîsîn salib sê. Ev e salib sê qutabiyan. Ev salib sê ye jimareka çawa ye? Ya tewaw e. Her wasa hemî jimarên tewaw dibine çi? Ê dibine rêjeyî. Hemî jimarên rêjeyî ji gelê qutabiyan dibine çi? Bine yên rastî. Ê divêrê de berê xwe bide gelê qutabiyan. Rastiya tê de, tewaw jî ya tê de, rêjeyî jî ya tê de, bes kîşk siruştî hê ev jimare nabîte jimareka siruştî salib sê. Bo çi nabîte jimareka siruştî gelê qutabiyan? Çunkî me gotê jimarên siruştî kî jimare ne? Êke, due û dîvda sê, çar, pênc, şeş heta dîmahîkê. Ev jimare jimareka salib e ji ber hindê nabîte jimareka siruştî ji ber hindê ev wesfe siruştî ya xelet e bo vê jimarê. Belê qutabiyan xweş divê li vêre em hatine dîmahîka vê wanê heta em û hîn û waneka dîtir mînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.